Bismillahirrahmanirrahim. Avan dewletê Rojhilata Navîn goya dibê em yê îslamî ne, lê belê ne îslam in. Raya wan weke raya vê trênê, hesinê vê trênê li ser îstîqameta layîqliqê û demokrasî û komunîzmê û sosyalîzmê ye. Yanî li ser qanûnê beşerî ye. Musliman pê têne xapandin. Ji Îslamê re ti xizmet nayê kirin. Makînîstê vê trênê kî bê bila bibe bê îstîqameta wê li kû dirê ya? Ji wê îstîqametê nikarê bizîvirênê. Ma muşrikê Mekkeyê jî ji Pêxember re aleyhîsselatu weselam teklîfa ku were bibe serokê me, mezinê me. Em bê qerara te em qebza xwe navêjin. Ma negotin, teklîf lê nekirin. Pêxember aleyhîsselatu weselam çima teklîf qebûl nekir? Lewra em ê te kine serok û mezinê xwe lê tu dev navêjê dînê bav û kalê me. Bi wî şertî tu serokê me yî. Naxwe ev qanûnê niha jî, ev dewletê niha jî dibê were be serokê dewletê bine partiyekê çêka heta dibê bibe serokê diyanetê ya ey melayê camiyê. Tu dev ji malatiya camiyê berde, tu dev ji reîstiya diyanetê tu berde, tu mezinê wê dewletê jî bê. Te dikine mezinê xwe bê were bibe serok û mezin bi şertê ku tu ji layîqliqê re û tu ji qanûnê me yî beşerî re tu xizmetê bikê û tu ji wê çerçevê dernekevê. Te bi wî şertî dikine serokê xwe. Ev sedsala alim bi vê xapandinê dibê qey em ê ji Îslamê re xizmetekê bikin. Dibê ku em ji ser herin, em ne di wezîfeyê de bin, mana xwe kê wê wezî xizmetê bike? Ava ji Îslamê re ti xizmet nayê kirin bi vî hawayî ev sedsal e ku zerar negihaya raya layîqliqê û qanûnê beşerî û ji Îslamê re xizmet nehatiye kirin. Ya û dewletan ku layîqliq bê dibê wena ez ê te kima malayê camiyê te kima serokê diyanetê ya ew dewleta ku layîqliq e ku dibê bila Dîn eleqa xwe ji min neyne. Wê çawa musade bikî di ku tu ji Îslamê re xizmetê bikî? Ê naxwe Îslama ku ew musade bikê naw Îslama Allah Teala ya. Heger ku Îslam bê dewlet jê re musade nakê û piştî ku musade dikê naxwe ew ne Îslam a. Û eynî wilo dewleta ku heqê Kurda xwaribê dibê werin partiyekê çêkin dawa heqê xwe bikin. Yaw ev jî xapandin a. Ku min behsa mala kir keyfa hinek Kurda hat. Ev ê ku xwe bi partiyê layîqliqê û demokrasiyê digirin ewlo keyfa we hat ku min behsa mala kir. Êne hûn jî eynî wilo ne. Evan partiyê siyasî we dixapênin. Dewleta ku heqê te bixwe dibê wela partiyekê çêka ji bo heqê Kurda. Ev jî xapandin e. Hinek partî bi navê Kurdîtiyê milet dixapênin, hinek jî bi navê Îslamê milet dixapênin. Çara em vegine ser Îslamê taxûta red bikin.